Ez sa zû pê ve herim ez ulan. Dikkat pê ve here bafan. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Welew qale eger mêrik bêje talliqî nefseke. Nefsa xwe berde, tu berde. În tamîntî lî elfen. Eger ku tu vî daminê ji min re daminê hezarî, tu bi xwe nefsa xwe karî berdî. Berde. Feqale pîrekê ji got, feqalet tallaqtu we damîntu. Min min nefsa xwe berda û ez bûm bi daminê hezarî ji te re. Ew eksehu ya jî got damîntu we tallaqtu. A ey damîntu we tallaqtu eksa wî ew e banet bi elfîn. Ev jinik te bayîne bi hezarî. Fe în îxteselet ala ehedihima. Yan vê ya vê damîntu ya vê tallaqtu. Nebêje damîntu we tallaqtu. Her ya nebêje fela beynûnete wela male. Ne dibe bayîne, dibe dibe rec'îye û mal jî tune. Çima? Lîntîfail muwafeqetî. Çunkî ew cewab û yanî îcab û qebûl ne ne muwafiqê hev in. Got ya gotibû în damînte talleq talliq. Xwe berde eger ku tu bî damin. Ê vê ya jî gotiye ez xwe berdim ya jî gotiye ez bim damin li xwe bernadim. A gere her diya jî bêj. Nerê gotibû în talleqte we damîntê gotibû. Tamam. Tabi tabi. We fil muwafeqetî. Yekî gotiye na. Belê. We fil muwafeqetî eger muwafeqet hebe yanî bêje talleqtu we damîntu ya damîntu talleqtu bêje yuşteratu wucudu tetlîqî we damanî alel fewrî hem daminiyet hem talaq şert e ku alel fewrî be bi ecele be yanî ara gere teexîr nekeve. We qîle yekfî wucuduhuma qeble teferruqî hema hêj hev neqetin ew damaniyet û tetlîq hebe yeterlî ye. Yanî di meclisekî de çiqa bimînin jî zirar nake. We la yuşteratu i'ta'ul malî fîl meclisî ne şert e dana mal di meclisê de yanî hê li wê derê ne mal bidê na ama ev ya gotiye ez bim daminî wî yanî dike stiyê xwe indî kîngê bidê dibe. We la yexfa ennel murade bid-damanî huna el-qebûlu wel-îltîzamu ji xwe nexefiye di vir de damaniyet mana wî ew e yanî jinik qebûl dike û dike lazimê xwe dibê ev pere li ser min e indî ya. Dûne damanîl mufteqirî îlel esaletî ne ew daminiyeta ku îhtiyacî bal esaletê ve heye yanî gere eslî û qarşilixa wî jî hebe ev ya dibe daminî wî wisa îcab naka. Ne wisa? Dûnel mufteqirî îlel esaletî çi ye? Yanî ez olam te diye mesela damaniyet ev e meriv malkî dike daminê malekî yanî gere qarşilixa wî hebe tu viye dikî daminê wî. Ev ya tişkî wisa tune ha. Ev ya damaniyet ew e mana wî ew e tu dikî stiyê xwe. Ne ku qarşilixa wî jî tişt. Mesela ez çêlekî çêlekî dikim damaniyeta nizam çiqa pere. Qarşilixa wî heye, eslê wî heye. Eslê wî damaniyetê. A ev ya tişkî wisa îcab nake ha. Ew wisa jî fehm dikim. Divê kî wela îşteretu i'ta al-mali fil meclisi wela yaxfa anna al-murada bid-damani huna divê mesela xuleyê de aye jî ev e. El-qebûl wel-îltîzam. Tamam. Yanî qebûl bike jinik û ji qebûl bike lazimê xwe. Tamam. Dûne damanil mufteqirî lil esaletî. Ew damana ku îhtiyacê bi bal eslê ve ye yanî esîlê ve ye ku çi ye? Yanî dana ha. As asalet dane. Qebûl bike ye ser ye îcabî yanî hê paş ye dîsa bide yanî hema pê re dan be nîne yanî. Esalet ev min digot yanî ew damaniyeta ku ev ya biye da ev ya biye damana qarşîlixa tiştekî. Welel mirad bi enne bi-damanî huna damanê el qebûl wel îltîzam. Tamam. Tamam. Qebûlkirin û û îltîzam ay bike lazimê xwe ne dayîn ha kuca dibêje ha. Dûna damanîl mufteqirî li esaletê eslê damaniyetê dayîn e. Eslê damaniyetê Yanî piştî qebûl bike nede ji hê neda ve jî tamam ev îş qediye. Ê tamam. Wala min wisa nizanbû. Belê. Em derbas dibin. Belê zilam. Ve îza ve îza elleqe bi i'taî malîn. Ve îza elleqe bi i'taî malîn fewada'athu beyne yedeyhi tulliqet. Eger jê re bêje yanî min berdana te daye girêdan bi ewqa mal ku tu bidî min. A ku tu te anî mesela tu anî çêlekî da min ya tu anî erebekî da min ya tu anî 5000 zêr da min tu hatî berdan. Hate girêdan bo ê va û evê jinikê ji bir wî malî danî ber destê wî got aş te ra. We în îmtene'et min qebdî ev ya bê ez qebûl nakim jî ew ê ana bêje ji xwe tê berdanê ya. An çima? Li'enne temkînuha îyahu minel qebdî i'ta'un min. Li'enne temkînaha. Ha li'enne temkînaha îmkaniyeta vê jinikê ku kiriye îyahu mêr kiriye mumkin. Yani îmkana wî çê kiriye minel qebdî ku ava vê aşta keremkî qebûl bike a vê i'ta'un min dana wî ew e. Yani dan ew e ku tu îmkana wî çêkî ku kare bigire ê welew ku negire jî indî ew girtin tê qebûlkirin. Wewe bil îmtînaî minel qebdî mufewetun li heqî. Wewe mêrik îca bêje. A mêrik jî ku negire, rabe ew negire, ji ber ku qebd nake malê xwe ew heqê xwe qeyb dike. Ew heqê xwe qeyb dike, ew dan tê hesabê, jinik tê berdanê. Weqîle la tutlaqu, dibê nayê berdanê. Çima? Li'ennel i'tae innema yetimu bitteslîmî ji teref jinikê de we tesellumî mêrik jî qebûl bike. Bi yên teslîm dan û we tesellumî qebûlkirin. Gere dan û qebûlkirin tê de hebe. Qîlekî gotiye tabi. Li bida teslîm heye tesellum tune. A wel esah duxûluhu a eyl mu'ta fî mulkihî a ewê tiştê tê dan dikeve binê mulkiyeta mêrik. Çima? Li mulkil mer'etî el bid'e bi wuqû'i telaqî çunkî ew ew bid'e ew yanî ew ka pîrekê ew heya wê ew jî dikeve binê kontrola wê bi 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 waqi'bûna telaqê. Çawa telaq çêdibe? Indî ji heqê mêrik dertê dikeve heqê pîrekê. Û wisa ye ew malê li qarşilixa wî de jî ku jinik dide mêrik ew jî dikeve binê mulkiyeta mêrik. Wel iwedanî yetqareba yeteqarebnanî fil mulkî. Her du iwed, her du iwed, yanî em bêjin mesela bid'e û mal ew yeteqarenanî fil mulkî. Di mulkiyet de muqarin in ji hev re. Qarş, yanî wisa. Yanî ku bid'e ê bibe jinik ê bibe ê jinikê, mal dibe ê mêrik, ku mal bibe ê jinikê, bid'e ê mêrik. Ew her du qar yanî her du muqarin in bi hev re yanî beramberiyê bi hev re dikin yanî her du di qarşî hev de na belê. Wesanî. Wala evan kelîma di nava xwe de em van hawa nizan. Belê zona. Wesanî qewlê di diya la yedxulu fi mulkihî. Qarşî esehê gotiye nakeve berî mulkiyeta mêr çima? Lienne husûlel mulkî lehu min xeyrî lefzîn temlîkun min cîhetîha. Hasilbûna mulkiyetê ji mêrik re mîn xeyrî lefzî, bê ku bêje mesela min vayê girt. Ne wisa, ew temlîkun mîn cîhetî ya, ew mulkiyet e. Temlîkun. Temlîkun e. Temlîkun a min. Amîn ne mîn xeyrî lefzîn mumellîkîn mîn cîhetî ya. Ew temlîkun min ciyetî ya. Ew mulkiyeta ciyet pîrekê ve yanî di binê mulkiyeta pîrekê de ya. Yanî ku eger mêr lefz îstîmal neke, nevê min girte ba xwe, ew mulkiyeta jinikê tê hesabê. Lienne ez zonan dibê çi? Lienne husûlel mulkî. Lienne husûlel. Lienne husûlel mulkî lehu min xeyrî lefzîn mumellîkîn min ciyetiya. Husûla milkê ji mêrik re bê lefzekî ku ewî lefzî bibe mimelik ji hetê jinikê de, a husûla milkê beîd in. Temam. Beîd in. Ew beîd in bexeber, rast e. A hasilbûn dûr e. Yanî heta ku mêrik bi lefzê xwe nevêje min girte ba xwe, ew nakeve binê milkiyeta wî. Ev. Yanî heta lefzê ku mumelik e nevê min min a min kir bin milkiyeta te a ji te re bira ji te re be. Husûla milk hetanî ku Lafzê ku min melike min kir bin milkiyeta te hema bi dayînê nabe. Yanî ewa deyna bê awa ji te re nabe. Gere bêje ewa min kir bin milkiyeta te hê ku bibe. Ew lafzê temlîkê ji yek pîrekê re bê gotin ku heta neyê gotin. Pîrek ji zilamê re bê gotin. Yanî hema deyne balê tenê nabe ha gere bibê avay min da te. Ha a ew çaxê çawa çêdibe? Feyeruddul mu'ta. Feyureddul mu'ta ve yerci'u. Feyeruddu mêrikê red bike el mu'ta ve yerci'u ila merci'ih. Ê eva feyureddul mu'ta tê redkirin Tamam. Ê meta tê redkirin. Ew mal tê redkirin û difetile bar mehrul mislê ve. Çimkî me gotibû ew yanî wextê ku mehr wextê ku mehr ne duzgûn be Difetile bal mehrul mislê ba. Ev yad jî qarşîlixa wî. Bazar ne durust. Belê belê. Di vir de jî bazar wextê ku ne durust be, bazar ne durust be. Jinik were berdanê dîrekt çe mehrul mislê. Belê. Ve în qale eqbad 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 eqbadettini keza fe ente taliqun. Ve în qale în eqbadettini. A în eqbad eqbadettini în eqbadettini eger ku tu bikî qebda min eger tu bidî min keza a ewqasî yanî mesela hezarî em bêjin. Bikî binê qebdiyeta min yanî binê destê min milkiyeta min. Tamam tu hezarî bidî min örneğin fe ente taliqun tu berdayî. Feqebile. Fe ente taliqun. Tamam. Tamam. Feqîle huwe kel i'tayî. A ev ya jî eynî weka danê ye. Yanî yani ne ne got în e'teytenî gotiye în eqbad eqbad Yanî kebî kelîma eqbadtînê û e'teytînê eynî hev in. A qîlekî gotiye ew jî weka i'ta ye. Fî cemî'î ma zukîre fîhî di wan temamê wan tiştê ku me got wê der da, yanî hema deyne balê yeterlî ye û wesayîre. We mînhu ji viya tê fehmê îştîratul fewrî. We mînhu ji ma zukîrê ye. A, îştîratul fewrî gerê hemen eviya mal bidê kê. We milkul meqbûdî û milkê meqbûdê jî yanî ew jî temelluk bike a, ew jî bigire wî malî ba xwe. Nezeren île ennehu yuqsedu bîhî ma yuqsedu bil î'tayî. Em dinêrin Ennehu yuqsedu bîhî tê qesdkirin bi vê qabdeyê ma yuqsedu bil î'tayî. Çi bi î'tayê tê qesdkirin bi qabdeyê jî tê qesdkirin. Niyeta wî. Tiştê ku bi î'tayê bê qesdkirinê bi eqbadtînê jî tê qesdkirinê. Ê ku ji wî tiştî qesdkirin be di wî de fewriyet hebû û milkiyeta meqbûdê jî hebû. Belê zû. Em derbas bibin. Wel eseh ennehu kesairî te'lîqî. A eseh ew ya qîle bû. Eseh ew e ev eqbadtînî ew jî weke başqa te'lîqê dinê ne. Çima? Li'enne el-iqbade la yeqtedî et-temlîke. Divê tu têkî binê qebdiyeta min. Ama dibe ku binê qebdiyeta te ne malê te be. Ew qebdiyet temlîkê Yani naxwaze. dibe ku bike bin destê te ama bike bin destê te nabe îlla ê te. A dibe ku emanetî danîbe ba te. Belê. Bi xîlafil i'tayî, i'ta ne wisa ye. Ela tera. Eqbad be ez dim te. Dim te diştikim milkê te dibe. Ela tera ennehu îzâ qîle e'tahu atiyeten min dayekê dawanekî fehime minhu et-temlîku. Ev ji viya milkiyet tê fehmê. Ama we îzâ qîle eqbadtuhu min tişkî kire binê qebdiyeta wî lem yufhem minhu zalîke. Ew temlîk jê nayê fehmê. Îzâ qîle e'tahu atiyeten fehime minhu et-temlîku. We îzâ qîle eqbadahu qebd kiriye jê re daye yanî daye qebdkirinê jê re bije lem yufhem minhu zalîke. Ev temlîk jê nayê Jê fehmê. temlîk nayê fehmkirin. Belê. Fe ew demekî qebdiyet weka temlîkê nîne. Fela yemlikuhu. Yanî tem ew î'ta temlîk e, qebd temlîk e, îqbad temlîk e. Baş xwedê fela yemlikuhu. Indî ev ya nabe milê ev mêrik viya namilkîne eyl meqbûde. Ev tiştê meqbûd namilkîne. Wela yerci'u îla mehril mislî û nafetile bal mehril mislî va. Wela yeşteritu lil îqbadî meclisün. Ji bona qebdê re gere meclis hebe illa. Îqbad, ku jinî qebdê mêrikê bike. Eh, yanî gere di meclisê de ev îş hel bibe ne şert e. Qultu, ez dibêm, we yeqe'u telaqu rec'iyyen. Telaq waqi' dibe rec'î wextê wisa bêje, we Wexta ku mesela Qebdê. bi qebdiyetê, wexta ku nebe milkiyet, Wê gavê talaq bû qarşiliqsiz. Ê ku bû qarşiliqsiz talaq bû rec'î. Belê zona. Wextê me pir tune zona. We qultu we yeqe'u telaqu rec'îyen we yuşteretu li tehaqquqi sifetî. Ji bona ev sifetê hanê ku îqbad e, a evê evî sifetê ji bona ku were gerçekleştirmîşkirin, we yel îqbadul We yel îqbadul mutedemminu lil qabdî. A a şerta çi? Exzu Exzun biyedihî mînha welew mukrîhen. Exzuhu biyedihî mînha. Exzuhu ye. A min exzun e. Exzuhu tam xweş e. Exzuhu biyedî. Gere vî mêrikî bi destê xwe bigire ji pîrekê welew mukrîhete. Wî tiştê ku qebdê wê dike. Mêrik jin qebdê mêrik dike bi destê xwe jê bigire. Tamam. Welew mukrîhete. Mele zulam bise. Wallahu e'lem Xuda çêtir dizan. Fela yekfî el wed'u beyne yedeyh. Hema deyne navbeyna destê wî nabe. We Îmam Newewî rabû kir es-sehha we la yemne'u el-exzu kurhen min wuqu'i telaqî. Yanê ku ev yan bê kêfa xwe rabe wî malî bigire bibêje telaq waqi' nebiye. Ev ya men'a telaqê nake, telaq waqi' dibe. Girtina bi zorê ji jinikê mal bigire ji wuqu'a telaqê re engel dibe. Tamam. Çima lî wucûdi sifetî ev sifetê hanê ku îqbad e waqi' dibe, tamam kafî ye. Bi xilafî fi te'lîqî bil i'tayî el muqtedî li temlîkî a ku i'tayê te'lîq bikira bi tiştekî ku a ew i'tahanê dixweste temlîkê a ew weka viya nîne. Yanî qîle go go îqbad weka i'taa weka i'taa te'lîqê ye. Lafzê îqbadê weka lafzê i'tayê nîne. A yanî i'ta. Lafzê i'tayê de beynûnet çêdibe, di lafzê îqbadê de beynûnet çênabe. Li'enna lem tu'te çunkî yanî i'taa bi te'lîqê Dan tê de çê nabe. Hema di vê di vê ewkê de, di vê îqbadê de dan çê dibe. Ji ber ku dan çê dibe indî Di îqbadê, di qebdê de milkiyet çê nabe, di î'tayê de milkiyet çê dibe. Ew çê. Na, na, wisa nîne ez wilan. Ev behsa î'taa te'lîqê dike. Yanî daneka ku şert, şert tê de heye a. A dana Bila li îbare binere. Wela yekfî l-exzu kurhe min man'ê min wuqû'ê telaqî li wucûdî sifetî bi xilafîhî bak bi xilafîhî fî te'lîqî bil î'tayî di te'lîqa bi qebdê de bak firq ji hevdû diqetîne di te'lîqa bi qebdê de telaq çê dibe ama telaq çi ye telaq rec'î ye bayîne ne ha bi xilafî bi xilafî wî telaqa fî te'lîqî bil î'tayî el muqtedî li temlîkî ew ya telaq bayîne ye çima Li'enna lem tu'ti. Çimkî di îqbadê de jinik nedaye, qebz kiriye ne dayîn tune ye. Firqî di navbeyna wan çêdike. Firqa di navbeyna îqbad û î'tayê de çêdike. Ez zonan firqa di navbeyna firqa di navbeyna îqbad û û î'taa bi bi te'lîqê dike ha. Divê firqa van her diya ji ve ya. Navêje firqa îqbad û î'taa mutleq ji ve ya. Î'taa bi te'lîqê. Te'lîqî bil î'tayî seyda ji xwe her du jî. Te'lîqa bi î'tayê yanî firqa. Yek telaqa ku mu'elleqê bi qebdê ye, yek telaqa ku mu'elleqê bi î'tayê ye. Navbeyna wan de ferqê çêdike. Tamam a, a rast e. Yanî di î'taa bi te'lîqê di î'taa bi te'lîqê de dan çênabe. Binê şert Te'lîqa bi î'tayê. A, te'lîqa bi î'tayê tê de dan çênabe. Hema di îqbadê de dan çêdibe. Ewsa dixwaze bêje ha. Weqale û go, weqale el-îmamu, ez wilam em vê rêzê jî bixwînin dereng e ji min re. Weqale el-îmamu yekfî el-wed'u beyne yedeyî. Hema deyne navbeyna destê wî welew negire jî tê berdanê. Weheka fil exzî kurhen qewleynî. Gotiye ku kurhen qebûl bike di qewla hîkaye kiriye îmam erce'uhuma el-men'u. Erce'ê wî ew e ku men'a ku bi kurhen be Men'a telaqê dike. Telaq nayê nayê waqi'kirin. Ne wisa? E, mana ji telaqê re. Kurem be mana. E, zulam bes e. Kurem tê de. Esabekum Allah.